Sılav ve rez hürmet bova. Ez îro ji we çend deqa behsa ziman bikim. Hûn dizanin em milletê Kurd, milleteke Müslüman ji sedî nû û heft li rojhilata navîn de jî û cîranê me welatê Müslüman in. Em zimanê me em arînin milletê Kurd milleteke arî û zimanê me ji grûpa zimanê Îndo-Ewropî ye. Her wisa cîranên me gruba zimanê Samî bikartîne, zimanê dînî. Mesela tem bi piranî pêxember bi zimanê Samî Erebî ye. Yani gruba zimanê Samî Erebî, Aramî û Ebrî İsraîlî ye. Eva zimana bi piranî zimanê dînî ku pêxember pir bi van zimana hatiye. Ji ber wê em cîranê hevdûne dibû ku me di tarîxê de gelekî dîrokê de gelekî me gotin ji hev girti bi gotinê wan ketim navê ême ketim navê wan. Lê bi piranî ku milletê Kurd Müslüman e û her wisa gewriya me nêzî gewriya zimanê Erebî ye. Gelekî gotinê Erebî wek em bê têgeh wek em bê müstilehatê Erebî ketî nav zimanê me bî perçekî ji zimanê me. Vê jî hin însan henin milletê Kurd zimanzana gelekî lêkolîn vêkolînê qenc û baş dikin em bê çîrokên Kurdî dixwînin terin li gunda digerin kal û pîra guhdarî dikin kilamê kevin dengbêjiyê kevin guhdarî dikin ji wan gotinê ku hatî ji bîrkinê wan gotina carek din dinivîsînin tîn dikin ji qezenc dikin ji bo zimanê Kurdî dikin nava edebiyat û lîteratûr û yan bivê wejiya zimanê Kurdî. Eva xizmetekê gelekî bi rêk û pêk û gerem rêz û hurmet ji vê xizmeta van kesê zimanzana kesê lêkolîn van ra bike ku zimanekî qenc û baş bo zimanê Kurdî dike. Lê em ji ber ku piştî ku me spasiya vara kir divê em vîya jî bizane bi hinek însan jî henin li ser navê Kurdî heta ji destê wan tên zimanekî sekûler û layık peyda dikin ku dixwazin bisbitûn zimanê Kurdî ji dîn û diyanetê dûr bixînin ku her wekî milletê Kurd ne Müslüman in. Eva grûpa hanêna heta ji destê wan tên em bê têgehê ku nav Kurda da rûniştiyê têgehê dînî evê ku bêhna dîn û îlahiyetê Xwedê jê tê wan têgehana diguherînin bi hin têgehê Avrupa an jî hin têgehê bi serê xwe çê dikin ku tu eleqedara wî û Kurdî û kultur û çand û edebiyata me bi hev nasekirin. Bêje divê Kurdê dîndar ev kesê ku zêdetir em bê dîndar bin min baş guhdarî bike dibû ku ev gotinê me ji bo her kesê rewa nebe yani kesê ku hesasiyetê wî dînî tune be dibû ku ji bo wan gelek ne rewa be. Lê kesê ku bi Kurdî dinivîsîn û berhema dinivîsînin ez dixwazim bala we bikişînim ser tiştekî yani dinivîsandinê Kurdî de gava em dinivîsînin gelekî têgeh hene qavram hene nayfehmkirinê yani mesela tu bibêje gava tu ubudiyet dinivîsîne ya jî ibadet dinivîsîne tu ibadet dinivîsîn ibadet ya jî mesela ubudiyet dinivîsîne mesela yani binivîsîn her wisa mesela gelek gotinê wisa hene ku gava mirov dinivîsîne em alfaba ku Celadet Bedirxan ana ku nav Kurda da tê Qur'anî a Latînî têre viya nake. Vêja divê em Kurdê dîndar ji vîya re çarekî bivînin û her wisa ji berê çare dîtinê divê em van têgehê hanîna nehêle ji nav zimanê me derkevû û bira wenda neve ku xel bizane be em jî bizanibin ku milletê me milleteke Müslüman e gava te got perestî ve kesek ne zamana perestî bûnî çi ye. Yani tu bê ibadet herkesin ibadet çi ma çi bî tu gere bivêje bê perestî lewra Xwedê Teala tu dikarî perestiya keşa jî bike dikarî perestiya nizam tiştê puta jî bike tu dikarî perestiya şeytan jî bike tu dikarî perestiya em bivê çêlekê jî bike ama gava te got ibadetkirin mirov baş dizane ku ji sedî not em bivêjin girêdayê bi Rebê alemê ve ubudiyet ibadet tewhîd van gotin divê neyguhertin sifetê Xwedê sifetê pêxember divê tu carî van têgehê hane van qavramê hane van termê hanêna neyguhertin gava te tewhîd guhert te got yekîtiya jina yekîtiya mêra yekîtiya lawa yekîtiya karkera yekîtiya nizam çi van nayfehmkirinê yani hinî gotinê me hene divê em hişar bin em zimanê bera ev kesê ku dixwaze zimanê me biguherîne zimanê me têk zimaneke riciyê ji dîn û diyanetê dûr zimanekî sekûler û layık divê em rê nediwan û em xwe neyê lîsteka wan. Gava hin kes nivîsa dinivîsîn ez bala Xwedê merivê dîndar hin gotinê wisa bikartînî ku xem milletê jî fehm nake yani bira xel bivêje hera firan kes edebiyata xwarta way kilamê way gotinên cihê bikartîne
لیتی چه معنی کس نزان ملت پر انسان جوان گوتنا فهم نکه قبط به رحمان و رحیم قد انسانه که نخواند سری چیه که ولات ما بجی زان معنی رحمان و رحیم چیه قبط جنه که نخواند بویجه خود رحمه خورده که خودش بین و برکت تگناب عمرته او گله که دزانه که تی چه معنی لهنگ انسان هم دخوازه معنی وان تمام تیگه دینی نامه در بخه و هن کرد دینداری تی وان دیسه کهانه نه هر وسا مثلا ایرو ایوان چند روزی داوی عید رمضان عید قربان چقاطی ام بیان تشتان دنویسینو ام بعضی که یعنی قبل تگو عیدت پیروز و مبارک به تی معنی که عید که دینیه قبل تگو جشنت پیروز و مبارک به نه معنی که جشن که دینیه جشن نوروز جشن یکتیا جنا جشن هشتی آذار جشن کارکرا جشن نزانم ما مستان نظام چند جشن نزانم چه اوی نلره فلان yani dikkat her teştere bir cejde ama tu ne kadar bir idea en bir vision falan kesi gata ko aydi te mana idea behna dini jete yani az bkhana taraftarım ku az bkhana vejim jindan can ejivarım distikiyen kesa en bir şaşti az gotna cejne ve piroz be vejim az bkhadim idea ve piroz bu az taraftarım ku idea gotna idea var be karanini لو رعايدك إسلامي في خبر مرسل في حديثي وهنا هروسا خوي تعالى قلت الدين وإسلام الشرب يحتاجهم أولا إسلامي أولا إسلامي تشتغل ورهي خوي تعالى قلت الدين إسلامي يعني قوات قلت الدين إسلام أنبي مؤمن وان قلت لنا خوي تعالى قوا بذكر كربش ترى قلت بهم شما كرد الدين دار وان تيجي هاني بكارنا تردشونا مؤمن دا مسلم دا مسلمان دا أنبي بيجن دين دا توحيد دا هن قلت لي پوشو برده بكارتينه هیویدارم که افگوتنی من هنگی بالا و بکشین سر هنگ بکشین سر هنگ مجاره کو ام دپیش روزی دا کارا بر سرویا قصه بکن دبوک افگوتنی مجبور هر کسی روانه بله اتخوازم هم گوداری بکن نیرنی خواهی بنویسین صلاة و رز حرمت بوه حتی جاره کدن مجاره کدن ام لسر مثلا خوازای قصه کن خوازات چه معنی صلاة و رز حرمت